Bernama Geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em îro li ku ne? Em li gundê Herbetalî ê girêdayî navçeya Amedê Çermûkê ne. Belê bi rastî me got em li gund in ya. Em hîn neketin gund, wek hûn dibînin gund wa li wî kaşî yê. Em ê niha berê xwe bidinê û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin û rewşa wan bipirsin. Me got berê em têkevin gund em bernama xwe dest pê bikin. Em niha jî nav erd nav zêviyan ê. Me got em ê li vir bikin. Bi rastî jî tirsek sawek heye a çî a mehrayê. Dibe ku her tişt derkeve pêşiya me. Hevala me anî vira zalim in ya welleh. Navê jî tiştek bê serê me marek vir di wê di vê çola hanê tu hûn bawer bikin me ved em beqa jî nakin em nagên nexweşxaneyê jî. Got elhez vir me got ya elhez vir. Carna ez bela xwe bi wan dim hûn dibêjin çima tu bela xwe dê ya hûn vînin bê çi îşa. Kuro wa wir rê wî divê na illa em ê herin wira. Da xwe safî bike. De ka em herin herin bir tiştek bê serê me. Îca veya jî divê şûnik. Ez dixwazim qala veya bikim şûnik wek godî tana lê dixim vir di wê de. Îca me hinekî mesela hala binen paşistiyê te were na paşistiyê te ne were valla. Hinekî wa paşistiyê wan rast bû me ji wan digot ser şûnik. Gorî veya digot ha. Valla êgê serê üstî paşistiyê awarê me ji wan digot ser cem jî hebû xaltî ser şûnik. Eney torkî me wer ser wê ser şûnik. Baş. Xwedê ji te razî bi spas dikim. Tu çawa nî? Tu jî baş î? Bela sax be. Em hatin gund, me got me bê gund çi heye çi tune ye. Gund çend mal e mesela keko? Gund keko 45 mal, 50 mal e. Niha giş li gund in ya na? Niha giş hûn zozan mozan e, kes li vir tune herî. Derin Erzurumê, Sêwasê. Ji xwe hat qalkirin, min jî ber vîya wî pirsî. Kengî çûn alî Erzurumê wan? Ew altıncı ay falan derin, dokuzuncu ay de, onuncu ay de tên. Yanî nêzî sê meh, çar meh dimînin. Çar meh li wir dimînin erê. Îca ez mereq dikim xwe tak ji vir derin. Bi ereba derin ya peya derin? Ereba, ereba çawa peya tune. Ereba û çixata derin. Yanî me elê rast hatime wa gelek ciya pez didin ber xwe Bi meha dikevin rê û tên. Ew ji wir de ji vegerê de bi niga tên. E. Ê ji wir mesela çi bi ereba nayên keko? Wir bona mesrefê nayên. Mesref zêde dibi diye nayên. E. Ê ji vir jî bila wirê herin? Ê ji vir nabe. Nagê jî. Zevî ne. Sermayê pûk e narin. Bi hûşxata derin ji wir vegerê de îcar bi niga tên hene bar dikin hene bi niga tên a wergavê. Ê we jî heye kes we çûyê? E çawa? Mesela birayê te wan kes in? Gund gi çûyê birê min e çûyê a pismam mismamê min e giş çûne. Te çima neçû? Ez wele li vir im. Pezê min hindik e neçû. E. Te li vir diçêrînî wele? E li vir diçêrînim wele. Ê mesela demê berê tu diçû? E ez diçûm çawa? Ez nede sala çûm Erziromê. Ê keko zehmetiya wê çi ye xwe te hûn derin werê koçeriyê? Wele keko zehmetiya wî şilî milî nebe pir pûkê mezin nebize zehmetiya wî tune xweş e. Îcar gava şilî milî bi pûk bi baran bise zehmet e pîs e. Ê mesela ji hêla Erzurumê xwe ta gum tên peya çend roj dewam dike? Dora mehekî çel roj, pênce roj meriyeyî bi rê de yê. Ê ne zehmet e ya. Çawa ne zehmet e? Ti pênce roj wer bi niga tê zehma zehmet çawa na? Ê ca mesela hûn rê rê tên û carê xwe ta ku hûn mehekê tên hûn ku sekinin hûn ku mesela. Wer pêz re ne. Sekin sekina me çol e wekî dertin e. Ya hûn karin bisekinin yan li wir zevî mevî tune ne? Na na payîzê zevî tune da ji wir de payîzê zevî tune. Çiyayî bi wir boş tê re tên. Wele zehmet e ya. Wele zehmet e. Ê mesela gorî vê zehmetiya wê hûn debara xwe pê xweş dikin baş e yani rind e. Rind e. He. Yanî merivêkî heywanê wî zêde be, merivêkî du sê 400 pezî wî hebe pir jî baş e. Îja merivêkî sed pez be, pênce pez bike çawa bike boş. Hûn wir dikin penêr wan no? Em dikin penîr. Dikin penîr şîrketçî li wir yayle digire. Em didin şîrketçî. Şîrketçî sona wî de hesabê me dibîne. A perê me hêla wî de ma didin me nemase ê wî ser me de were em didinê û tên malê. Hûn yan divê carna hûn tê dixesirin jî. E, e, e. Ew ne baş bû wele. Wele baş baş e werge. Kafir germ av tune merî sê çar sidmî mecbûr deri yanî qe ji kîsê xwe di ser kij deri. E. Yanî li wir hûn alavê xwe em vêjin mas bi penêr bi şîr bi hûn wir difiroşin hûn nayênî vir ne were. Wî na. Em didin komîsyoncî. Îca cihê ku hûn derine ew mesela hûn pezê xwe lê lê diçêrînin. Hûn kirê dikin ne were? Komîsyoncî kirê dike. Komîsyoncî yaylekî distîne em bê pênca sed mîlarî du sed mîlarî distîn û ew ji vira dibi îşte bira deh bir panzdeh bir du sê hezar pez dibin wira Birisa da tu penîrê xwe didî wî, hesab sonî de sekîz on beşê de hesabê xwe dibînin û perê te hêla wî de hebe ew ê bide te û perê te hêla wî de tune be zaten tu yê werî mala xwe. Keko li vir gund giş bi heywan re yî. Giş heywancilixî. Erd tune? Erd hey çaw. Lê kêm e. Kes pê ve uğraşmış nabe pir zêde. Zêdetir ew. Heywancilixî, genel heywancilixî e. Nav xêr keko? Sefer. Kekê Sefer em dibin mala te ava ji bo ku van agan yan tişkî xweş bû bi rastî jî û derine Erzurumê û vir di wê de ew mesele xweş bû. Vê gavê me xatirê te em ê li gund bigerin. Xatirê te. Helen oxira xêrê bi jor. Belê temaşevanê me hêja em derbas dibûn li vir niha bêrî heye me ji berê xwe da wan û tişkî balkêş ew kirine hevalên me em ê qala wê jî bikin lê berê em hinekî sohbetê bikin merheba ji te re. Merheba. Çawa yî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî be. Qewet be em dibêjin. Xêr tî silamet. Çend pezê te heye? 300 tane ye. 300. Dike pir vê çi ye? Ê kê orta ye a. Orta ye a da zor pê geçim dibe a. Wele. Hûn neçûn zozana xêr? Em neçû kesî me tine ye em herin. Ji ber ku me pirsî ku pirê gund çûne zozana. Ê me kesî me tine ye em nikanî biçiyana. Zarokê me hûr bûn em nikanî biçiyana. Wele yek hûr yek nexweş e. Xwedê şifa bike. Êja berê te qe çûye Alî Zozan? Pênc sal berê çûmim ez. Pênc sala ez çûm. Çawa baş bû? Xweş bû? Xweş hûnik bû hema rezîliya wî jî pir e. Sar e, serma wî pir e. Bî de çi zanim ez nikanim ewkê wêrê zor e, gib destayî her tiştik. Çol e, de şilî pir e. Milet mecbûr e, milet nerm, milet birçî ye. Lê vira jî pir germ e ya. Germ e, wele germbûnê germ e. Yanî va em şewitîne niha dê. Germana ay pir germ e. Ka em çer bikin germ e mecbûr kes tune ye. Ay. Ja ja 300 pez tu divê kes jî tune yî. Tu hevalê xwe ez bawer im lê dinirin ne were? Tu avî lawikî dê dinirin. Hûn ji ber digihêjin 300 hebî ya. Wele zehmet e ya. Zehmet e wele zehmetê me zor awayî tu dibînî a. Zehmetî yanî. Ja rojê danek ya du dana hûn didoşin? Didoşin. Em carê êvarê didoşin carê nîvro. Çawa yî rewşa şîr, penîr, mast? Şîr, penîr ê hebe vêrim hebe baş e. Sal hey vêrim tune yî. Wele îsal vêrim tune bû. Çima tune yî mesela? Nizanim şilî pir bû çi hebû se nizanim. Îsal wele rewş ne baş e. Me qutar nake. Êmî wî buha ye. Ce buha ye, ka buha ye. Ka çi zanim a de zarokê me wer li çolan in. Îş. Uca li vir jî çêre jî tune yê zêde ne were? Çêre tune yê wele. Heywanê me wayê gi birçî ye. Em qezencekî jê digirin em car digişî didin wî. Em çi bikin awakî nayê a. Ez tişkî dibêjim nav xêr xwe kê. Navê min Sewim e. Xwe ke Sewim ez tişkî dibê kêfa te ji vî karî tê nayê tu were. Kêfa min tê ez raw min ranew me nê nav vî karî min ez. Na mesele kar niheyî ya merê bê dilê xwe dike. Lê mesela xwe te dilê xwe merê bike Kêfa me rê jêr tê. Çiqas zehmet bi jî. Destê me jê nawe em nikarin vî îşî terk kin. Em dibin îşê me yê. Bila kêfa te jêr bê. Kêfa min wele de îdare yê siheta min yanê sax bi ez îdare dikim. Kes tune yê. Bûk tune yê ez tenê mim. Bûk jî tune yê. Na bûk heye Ehmed nas dikê? Ahmet? Na wele ez nas nakim. Bûka te ye? Na na lawikê min. Lawikê bûka te ye? Çekim tê wêrê. Go yardimcî bi ban bavê xwe kir. Hı A wele wer bû. Îca min ê çi bigota mesela me gotiya kêfa te jê tê jê nayê. Diya me mesela pez navîne. Xwe ta mesela em derin bi erebê ya jî peya bi divê ax ax xwezî ez ana nav wî pezî ba da. Kêfa wê jê tê. Ê nav pez bû. Ê na nema karê emir çûye ya lê bi sala kir yanî ha heywan xwe dike. Erê. Ê em jî nikan terkin em dê kam terkin em ê sixilmiş bin em ê kuda herin em nikan li dera bihewin bajar ji me re ne xweş e. Ê. Bila tu jê hez bike. Ê jê hez dikim dikim carna heyî jê diqeherim welehîn divêm ez nexweş dikevim sedêm bifiroşi. Bîna te teng dibe. Ê bîna min zehf teng dibe wele. Wele xwe te bifiroşî je te bê her bikeve. Erê. Ê çi zanim em qatixê xwe difiroşin de. Em geçima xwe bi wî dikin hema alif jî pir biha bî, ce biha bîye. Lê mesela tiştek bala min kişand li vir pezê te tê we ev we ji xwe çêkiriye ne were? Eva me li çûye ser melangoza çêkiriye. Çêrmûgê. Belê temaşevanê me hêja. Erê temaşevanê me hêja dixwazim nîşanî we jî bidim. Wek hûn dibînin pezêk tê vir miyê tê vira piştî dote pê ve ji bo gi nereve. Mesele serbêr bû berê jê digotin serbêr ne were. Ê digirtin serê pez digirtin navê wan serbêr bû. Îcarê mesela ji bo divê kesî tune ye ya. Kes tune tune. Ji bo wê a ji xwe li binerin a ji te re. Ne hewcî ser bêrê yanî. Me ber ew kevra da danî ya li vir rûdiniştin. Kevir danîn li wir niştin destekî vir destekî vir. Îsan tim bû aqil, bû zane. Îsan çiqa çû hefza îsên tim quwetlî bûye. Ê li gund ji we pêv jî kesik werek çêkiriye ya we tenê kiriye? Giş. Gişa çêkiriye. Wala tişkî balkêş e. Wek hûn dibînin dixwazim ka miyekê tu bişîne xaltî. Xwe kê. Ama wek hûn dibînin. Hûn dibînin nikare here. Anha ewa bidoşe. Dota pê vê seveya ez ê serî bilind kim. Ev yesnî. Belê. Erê, êdî êdî. Ha. Hadi here, here. Ya herin cem wî xortî jî ya. Xorta me heva ji ter. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Baş xwedê re durba te çawa ye? Bere sax tu ji heq tê der ya. Eh dên de. Wale. Tu çend sal dike? Ey sê çar sal dikim. Sê çar sal dike. Emê bol kar kar. Yani pirayî em vêjin Keç û jin ew dotinê dike. Got eceb hala tu ji heq tê der nayê der. Na em jê tên der. Diya te yê ne were? Min ji diya te got, diya te got kêfa min ji te ez hez dikim. Tu jî hez dike? Em jî hez dikin. Wele. Meslegê me yî bê paşiya xwe meslegê. Şivanî Ya. bavê te bava te ne? Tabii ya. Tu şivaniyê jî dike? Erê ew der çolê wele. Şev der. Tu bi şev der. Tu derê şevderiyê. Bro kî derê? Bro va yek bro dixisî. Ew kî ew birayê te ew jî? Ew jî birayê min. Yek bro der yek êvarî. Êvar xweş ya bro xweş? Êvar daha xweş e. Çî xweş mesela êvar? Tu mesela diyar e. E. Mesela gur, kûçik, vir duwê dê. Gur heye, gur arê kew. Çawa xwe ew dike diparêze, muhafeze dike? Kûçik heye. Kûçikê kûçik jî hene ne? He kûçik heye, kûçik tune mesela navma. Çend kûçik in? Yek tabii yek jî hîna hûr e. Yek û hûr e? Ê ma kay wê ya çi bike gur? Ya hîna hûr e yek tenê ka cam ter tê. Kuçik deriyê bê. Kuçik dere. Kuçik dere va xwe dihes eşar dibe. Êja diya te çûyî hêla Zozana alî Erzurumê Sêwasê wan. Tu jî qe çû? Ez neçûm ez. Hîn tu neçûyî? Ez wê çaxa çûm ez hûr bûm ez. Tu difikirî herî? Tu difikirî herî? Wele nizam qe nizam kî ka min nediye. Tu newêrî he tu divê ecêbê çi bê? Ya çi toy ecêb. Ya û divê mehekê di rê de peya tên ji wir de. Ya. Divê yanî carikê du cara tu bavê xwe herin tu rê nas bike bi vî hawî îja tu jî herê were. Ê de baş e navê te xêr? Miheme. Navê min jî Miheme. Em divên qewet bi Miheme ji te re. Em divên Xwedê berketa xwe têxê. Okey. Û înşallah em bivêjin îsal penêrê we, mastê we, şîrê we heta hûn bivêjin têr bû tije be. Bi xatirê we. Eyvallah. Karê te çawa yî baş e? Rind e? Em îdare dikin a pêva. Ne zehmetî ve ye ya? Zehmetlî ye. Zor e. Tu wan nabire ne were laş maşê wê? Ya me qest tûj bi nê qusandinê hindikî tê wek di hindikî birîn diwin. Birîn dibe yanî? Birîn. Ê me xiseta tûj e? Hoqa nine. Hoqa nîne he? Wa xweta gine tûj bi tijî zehmete divîn ne were xwe jê nake. Ez jî xwe jê nakim wek tûj nimse daha doğrusu em dîqet dikin wek nawe em xwe birîn nakin. Ev te nigê wê girêdayî ne were? Em nigê wê girêdayî bira bisekin yoxsa nasekin nikan biqusînin. Ê yawa tişkî bivêjim dereng neman hûn ji bo qusandinê? Ê van wexta wana nika ya me pez diqusand. Vana berxê îsalî ne me hiştiye. Berx mane he? He berx mane. Ha erê ya erê. Qusandibû. We mî qusandiye ji bo çi he? Ê bira rind bin ay xûnên xûnê de gena diqusînin ser. Ge berx biçûk in ge sermê lê xê ê bimire ne were? He werkîno zû biqusîn ser dimirin sermê dixwin. Ê berxa wextê wan vî vî wextayî he? Germ dû ser diqusînin. Ê tu îsal çend sal diqusîni? Welê îsal sê sal heye. Sê sal heye. Yanî wa ez nerim destê te xweş pê dere ha. Diqusîn wele wer mielimîn. Ev te çend heb ana qusandî îro? Îro min wan rana min qusandin îro min nedîbû di tene nav de mabûn a îro ji wana diqusînim. Ew te wan nedîtibû ha te ji bîr kiribû. Min xwe bîr kiribû. Îca mesela xorto navê te xêr? Rojhat. Rojhat te ev qusan, te ev hiriya wan çi dikijî? Hiriya wan, em hiriya van tişkî nakim, em hiriya vana davêjin em. Pîs tişkî re nakim em davêjin. Ê dişon û nizanim çer dikin difiroşin mifiroşin? Ê pêz em wer dikin. Ê pêz wer dikin. Ê pêz ya ji xwe dişon dikin nîvîna ya jî difiroşin. Ê vana nabe qey? Na ê vana nawe ê vana Hûrin ya heriya vana rind nine. Yanî we ê dinê ê we qusandiyê we hilandiyê ne werê we navêtiye. Na me hindek firot hindek jî ji xwe girt. Ê kuliya vana bi çi ye? Wele nizanim. Na. Bavê te firot? Qay wî firot çi zanim. O kat pîqavat û me da pîqavê daha bir sêregê. Ê xwe ta hûn difiroşin. Hûn paqij dikin dişon difiroşin ya hema were? Em wer didin. E. Ê çend berxê te hene? Wele dora 20 tenekî me îsal hiştine. E. We ê di çirkê firot we? E ê dina me gi firotin. Ê we ê nêriştî ya ê mê? Ê mêk. Ê nêr em difiroşin. E. Vana îcarê ew ê bibin mî, ew ê jî xwe zêde bikin, bi vî awî ne werê? E werkî no yê. Belê. Ê tu îsa çend sal vî karî dikê? Wele ez. Zaroktî hema tu nav deyî ne werê? Ew zarokiyê de nav danin. Moqil terk kir, ez jî daha tim pê va ma. Ne werê? E moqil 80 de terk kir û daha were pê va mane him daha. Da karê karê me ji vayan e. Yaw de li Tirkiyê ji xwe kî oqilê dixwînî betal dimînî bi xwedê. Îdî yanî kî mektebê dixwînî îca nema şivaniyê jî dibin ha. Dema xwendinê ya çûnî zanîngehê vir di wê de ê wer pez biqusînê be yaw ez û pez biqusînim nema şivantiyê jî dibin. Ji ber vî hewî rojhat tişkî baş kirî ji niha di ji xwe re karê xwe dîtî mesela em divên karî wî heye. Birçî namîne ha. Lê ê zanîngehê dixwînî bi xwedê kî birçî ne. Wele werkî no yê ew ê tu derî oqilê dixwînî tu nikeyîn derbas kê û salê te ne got wer deri. Bela sebeb. Vam divînin ne were giş zanîngeh unîversîte qedandine û betal. Gê pê jî şimane. Tu dar têx destî wî her şivaniyê bike. Wê ej nema dike. Yanî hindika îşê me ji me re rind e em dikin yani karê xwe em dikin yanî em muhtacî kesî ninin em malê xwe mêze dikin. Seheta te xweş. Sax. Baş jî roja te em qewet bê. Sax wela sen. Te wê birîn nek û xwe jî birîn nek. Hadi qewet bê. Keko merhaba ji te re. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Baş tu çawa yî rehetî? Bera sax min navê te xêr? Diyar. A Diyar em hatin li vir bêrî hebû tu jî li vir aye. Hûn tişkî hevdû tên? Erê. Çi çi? Kuzen hevdû din in. Yanî kuzen çi kuzen? Layê xalê min e. Layê xalê te ya. Belê. Mesela bi tirkî divêjî ya kuzen. Ji apar divê kuzen, bi xaltiya divê kuzen, medkar divê, zarê medkar divê kuzen. Lê mesela rastiya wê çi ye wek mesela lawê te got layê xalê min e? Belê. Tu jî hatî cem wan pezê te tune xê? Na pezê min tune, min dewar e. Ê te dewar he? Erê. Em dewara xwedî dikin mesela em zivistanê golikê wan em xwedî dikin dû havîn em gir dikin difiroşin. Îja dewar em şîrî wî dikin difiroşin mesela em serî dikin. Em dikin camika hinek qomşiya re lazim dibe em jê re dikinê. Îjar ji te re bêm em difiroşin dûn şîrketê. A hinekî jî em ji xwe re dadigirin. Wexta îhtiyaca me hebe em derin ji wir tînin. Em tînin em bi xwe dixwin mesela. Hûn ji ku tînin te got? Dûn buzxanê mesela. Dûn buzxanê çax ji me re lazim bû em ê herin penîrê xwe bînin. Yani hûn penêr çêdikin hûn dixin cemedê dolabê dûr di xwe ta penîr ji we lazim bû hûn derin ji wir digirin tînin. Ê ev şîrketa mesela hûn şîr didênê penêr didênê ew tê gund ji we digirê ya hûn divin? Xalê min diwe ew ke tim. Ew divine? E, tim em didin wî mesela. Em didin wî ew ê bo wira ew yek bik û heqî û çî îşte tîn ji me re mesela. Em wer dikin yanî. Ê diyar ez çikî bibêjim pez baş ya dewar baş? Wele ez bi xwe ji me bi xwe re dewar baş. Çima? Yew dewar mesela zivistanê hindir de yî. Rehet e, alifî dikî ho qesey. Îşa ji te re bên pez zivistanê dervayî, baran e, zîpik e, çamûr e, tim li çolê bigerî, hindir de naw yanî, xwedî naw hindir de. Lazim wer tu pê ve he. Erê, wergê min wergê, mesela ji min re dewar rehet e, eynî dewarî çetin e zanî. Îşa nesekine, çêre tine pez dîsa çêre hebe hindikî normal pê disekine. Îşa dewar heta çêra were nekev ber devê wan pê nesekin se te pê rezîl dibî yanî. Pir jî dixwin ne were dixwin dixwin têr naxwin. Heta êvarê diçêrin. Heta êvarê an bi zor re têr dibûn yanî. Çaxa têr bibe da mexel dibûn bi xwe tên mala xwe. Îca tişkî bipirsim şîr mesela em bivêjin şîr. Şîrê peza û şîrê dewara cudabûna wan heye ez mesela buhaya wan ferq tê de heye? Ferq pir tê de heye. Kîja buhayê? Ê pez daha buhayê. Tabî. Çima yanî cudabûna wê çi ferqa wê çi ye? Cudabûna wê çi ye zanî îşa pez şîrî wî were daha rind e daha gewr e. Ê manga wer hinek zer e. Ê Rûnê wê zêde ye. Doğrî. Ê ê pez meda şijî bi ser nakeve. Ê dewara pir şijî dikeviye pez penîr diqede. Ê pez wer gewr e spî ye sert e rind e. Ê dewara nerm e anê mesan dikene pirrî pez hez dikin. Çend çend dewarê te hene baş e yanî. Dewarê me Dikarî nevê ja ji bo nezerî nebe. Dewarê me çaxa me kir du tene bû. Du tene. Îca pêda pêda çend tene mesa golikê rind anîn. Me ew xwedî kirin. Me kirin çar tene. Ew çar tene jî maşalê bû heşt tene. Ew çar tene jî bû şeş tene. Mesela ew şeş tene îşa bavê min der dikirre tîne. Em xwedî dikin mesela ji me re bû em ê malê re xwedî kin. Nebû em ê bifiroşin. Îşa anka heşt tene ne. Anka bûne heşt tene em du tene conge ne. Em wan xwedî dikin û em ê bifiroşin. Mesela me ji xwe re du tene anîn a me xwedî kirin anka şeş dewarê min in du tene noginê min in ji xwe xwedî dikin malê re. Ê wan bi xwe nin yanî em dê mesela anê bi cisn in rind in dewarê me na em wan Hûn nas dikin wan. Erê em nas dikin yanî. Ê mesela ji dervî dewara. Wekî din tu karê we heye mesela erdê we zêviyê we yan. Ez bi xwe heya vê salê xwe min ne îşê erd kirî ne jî tişkî mesela. Sadece ez dewarê xwe mize dikim. Tu dewar hez dike? Hez dikim ez. Ê mesefa tune li ber dewarê, dewar kal ku ne? Dewar an kal çolê ne, îro apê min çûne. Siwe jî sira min e, mesela em sirê va derin. Dor dor hûn derin? Erê dor dor. Ê apê te jî hene, te jî nav hevdû ne, ne? Erê dorî belê. Ha, rokê ew rokê tu. Di tune apê min in ya? Na na, yanî rokê tu derber, rokê ew derber. Ê baş e hûn ji xwe rokê rehet jî dikin xwe? Du roj xwe mala rehet dikin. Belê. Ew jî baş e ha. Ew jî baş e. Ê şûna çêrê heye diyar. Yani mesela hûn dibin ku şûna çêrê çiya heye. Em dûn qarşî va derna mesela çolê yanî ji te re bêjim îsal baran pir barî zanî. Giya pir bû ne? Bû giya pir bû dewar rin bûne dewar xwarin. Anka jî tu wayî dewar birçî ne mesela heywan çêre pir tinemayî. Heta nêva genimana derkevin. Genim Piştî bê çinîn zat ê çêre çê bibin ne? Erê. Ew biçine em ê bûn wa derna biçêrîn îja. Ê baş e diyar em dibêjin te du tene kir çar tene. Çar tene te kir şeş ana heşt in ne werê? Bûye heşt. Înşellah ew heşta bibe 16 ew 16 bibe 32 û her her zêde bibe û ji xwe tu jî karê xwe hez dike ne werê? Û înşellah her her Tu pê dewlemend bibî, em dê Xwedê berketa xwe ji têxê û em divên mala te ava xatirê te. Belê temaşevanê me hêj em derbas dibûn, me xaltî dî ew zarokê xwe tişkî gi êdî nema tê kirin em lê rast hatin. Bi rastî jî pir kêm bû yanî belê pir bû lê êdî hema hema em bivêjin nemayî. Çi ye ew jî bera xaltiya me ji me re vêj. Xaltî tu çi dikin niha? Em nika hiriyê dişo. Em êriyê dişo têk nivîna. Em ê têk nivîna de ma kar marê malê ye. Çi zanim. Wa şûnik jî di ew şûnik divê ne? Em şonik dikin. Em ê şonik bikin. Ew ê xwe te hûn lê dixin ew çawa dibe yanî pê paqiş dike. Pê paqiş dike kef didîna vayê du sê cara dişon. Zehmet e. Zehmet e lê çi zehmet. Ma tiştê bê zehmet heye. Na weleh tu neyî. De gund û germ û de mêş û mol û milet giş reviya çû çiyayî û em jî li vira mane. Nav vê germê de maye he? Nav vê germê de mane. Ew jî xwe zozana wê hênkayê. Ew jî xwe re zozana ciyê hûnika yû em çi bikin. Ê tu jî çû zozana? He çend ez zû da çûm zozana dayî sal çend sal kes tine narim. He. Tu bêrî dikî? La na da yaşê me çû em da bêrî nakin em da bi xwe da ketin çi bêriya zozanayî. Eyn zozan xweş e. Hema kesî me da tune da min nikan. Em yex. Çûna hatina wê zehmet e ne? Zehmet wele. Carê li vir ev hiriya tu dişo xaltî. Ê pezê we ne? Ê pezê me. Ê pezê me. Pezê me em ji xwe re wer têra xwe ser pezkê xwedî dikin ê pezê me. Yanî nagê gûn herin zozan. Na na. Ava lawikê min ma di mangê xwe ne min girt danî min got ji xwe bişo pere nake. Kes nagire da. Da kes nagire. Ja têveya têveya erê. Ey gund gund bê mêş nabe, bê kel mêş nabe. Ha derman dixwaze. Ew xwe me divê gund kelmêş pir e, divê em dixwazin derman bikin şaredariyê ez bawer im divêje, belediyê. Divê wekî dinê jî heval ji me re gotin nayên derman nakin em jî ban dikin şaredariya Çermûkê. Vî gunda ji bo çi hûn nayên derman nakin? Divê rêya me tune yê. Divê bo zaroka par divê gelek gunda pir gunda kirine lê li vî gundî nekirine. Em jî li vir ban dikin şaredariya Çermûkê werin vî gundî çi karê ser milê we hebe bikin. Qe nebû hefteyê carekê werin derman bikin ji bo van kelmêşana yanî. Bi rastî jî vayê min jî min xwarine ha. Yanî ser çekê min pantorê min dev min dikin bi rastî jî yanî. Didoşim ava pê miyê min ew qam lê dixin me xwe kuştî berde. Hinkî tu li xwe dixe. Edên bikujim ma. Ew heye xaltî tey berê ew navê wê çi bû ya a mêşa dikuşt awirê. Ew me hoqa dermanê ew fişfişoka anî avêtê me da banta anî me çer kirin îmkana xwe naqedina. Nikaribûan he? Wele pê nikan. Hingî pir e. Hoqa pir e. Na na ew tişkî hewarê heye wek qermeçî heye te dît. Te awa lê dixit ve çeq û çeq weya tune ye. Girtin girtin ew jî me girt. Ew jî heye. Ew jî pê re baş na pir. Gund bar kirî û xwediyê pêz bar kirî û giş ser me de mane. Wele. Narin cîkî tên we he. E wele. Ê da ku da herin. Îcarê têvana bifiroşe ya tê tenê giş bike livîn. No no baş xwe dikin nivîn ez karim têk nivîn. Ez nikarim têk. Firotinê tune ne? Na na. Ê firotinê me da law mawa bûka heyî. Pere nake he? Pere nake ha pere tew bin dada kes riyê nagire. Ê xaltê hela bise bipirsim çend zaro heye? Zaro malê xwe dew du hew zarê me. Dew du du 12 yan. E. Giş li gund ba te ne yana? Na wele vana ava lawikê min e sê hew li viran e. Heva xêra tune. Çar heyê me li viran e çar heyê me malê xwedê li bajêr in. Çêrmûgê dan e. E. Yano e wele. Îca ez dixwazim veya destê xwe bavêjimê çawa ez bigêjimê deqekê. Belê, erê eyn wiha. Ev çi mêş law veya em dibêjin mêşa kera. Wala. Mêşa kerayê ne were. Hela ka bira nefret wî bikir rehme. A firiya çû ya. Mêşa kera. Tu veya hêdî bike tu zanî bera bigire. Îca veya jî divê şûnik. Ez dixwazim qala veya bikim şûnik wek godê tana lê dixim vir duwê de. Îca me hinekî mesela hala binen paş stûyê te were na paş stûyê te ne were wala. Hinekî wa paş stûyê wan rast bû me ji wan digot ser şûnik. Gorî veya digot ha. Wala êgê serê stûyê paş stûyê awarê me ji wan digot ser cem me jî hebû xaltî ser şûnik. Eney torkî me hey wer ser wê ser şûnik. Viya viya em dişibînin viya wî dibêjin. Lawê Şewan. Lawê Şewan ew. Lawê Şewan he. He gire ez êm ser şonik di wê rûyê anî vira. Serî wî jî wayê pane. He serî pane. Bixwaz veya jî ez bibêjim û şûnik welah giran jî ha. Belê. Wek ez dînim şûna wê. Baş e. E baş e xaltê em dibên qewet be. Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Xwedê razî we. Hadê Xwedê ji we razî we emanetê Xwedê win. Berxwedar be xatirê te. Merheba merheba. Çawa yî tu baş î? Xwedê razî tu çergî selamet î? Baş im sax be mala te ava. Tu ji kê rê yî? Ez ji Mêrdînê me. Tu ji Mêrdînê yî. Xal em hatin gund bûn mêvanê we. Me gohalan bidin bê gund çi heye çi tune yî. Îcar tu dikarî ji me re qala Gund bike, du serî de hema bivêjin. Gund çend mal in, giş merivê hevdûn ê. Em gi merî ev in, gund dike em gi merî ev in. Gund berê de em gi pez xweyî dikin, cot dikin. Berê de jî durumê me rind e. Awa kinê mesela em gi merî ev in. Berê de em rewin ranewin li vir anin em. Ê çend mal heye xa? Dora pênce malê heye. 50 mal. He. Hûn giş merivê hevdûn ê. Gi merî ev in, aqrebe ye. Merî hev in. Ew 50 mal giş li vir in ya derketin? Li vira hene. Êk bar kirin çûne saxlem nika hene vira pênce mal dora çel malî hene vira hene. Telefona te lê dixe ez bawer im. Kî ye? Zarî me re. Ka bêje la bê çi dibêje xal. Lala bise vira mêrikê bise qise dikere bise pênc deqa. Bêvaz tên bêvaz tên. Evam tê me. Xal wextê te tu nebe em zêde te negirin ew çax. Ê baş e bi xwedê telefon kir bîna wî ji te got got ka çi tu nayê. Baş e xal tamam. Oxira te xêrê be. Çawa çawa. Here. Te ku de here ma? Here Çermûkê, he ew ê here Çermûkê xal. Me got me çend gotina we dû bikin lê telefon hat ew ê herin Çermûkê li benda wî ne. Me got em zêde wî aciz nekin dû dirêj nakin. Me xal Keko merheba ji te. Merheba abê xêr hatin hûn jî. Nav xêrê de çawa yî tu baş î? Bi Xwedê sax bin dirma we çawa ye hûn jî baş in? Bela bela hûn baş bin em jî baş in em hatin gundê we me got em li we bipirsin hala bê ka li gund çi heye çi tune ye hûn debara xwe bi çi dikin. Tiştê me fehm kir em geriyan zêde pez e ez bawer im. Welleyê me vira doxrî ye. Ê me ji vira gund e. Heywancilixî em dikin genelde. Erd mer cot dikin. Ê car em derin qurbetê jî yanî em qurbetê jî derin a sezonlix ê me em derin tên. Çi karî dikin xwe te gund derin? Wella gund derin ê me genelde yanî derin qurbet parqî şî falan dibe. Dîwarê kevra dişuxulin, yekî derin şivaniyê jî. Yanî înşaat e? Înşaat e, înşaata jî derin. Her çîş ku dibî yanî derin. Tu jî derin were? Me jî derin, me jî derin. Derin îşte va. Ê hûn kengê derin? Havînî derin ya? Wele genelde em palî maliya xwe radikin. Yanî ê me bi xwe hindik derim yanî du meh, sê meh derim, hey şeş meh derin. Yanî gora îhtiyacê îşte, gora îş, îş durumî. Yanî hûn zad radikin, zadê xwe piştre derin jî. Da boş dimînin em derin. A îşte derin, dixewitin di sê meha, zivistanê ca tên. Eynî yanî duzen tim eynî ye. Îca mesela ev bexçe wan jî hene, ê we ne? Ê me ne îşte em havînê. Çi çi çandiye mesela? Wele em Firingî datînin, xiyar in, balcan, îsot a wer em datînin. Boyê xwarina malê yanê firotanê re wer tişkî zêde em sadece bo îhtiyacê malê em ew dikin. Yanî ew bi xwe nameteke tu zanî ke ku yanî qe nebe merê zanî merê çawa çandî yî. Li ber derî hazir e. Ber derî hazir e. Wele car hey tu mesela me bajar nine tu bê tûn tem her dikanê bînin ber derî fina dikan kî tu derê ji xwe diçinî tînî hazir ew dikî. Çêkirina wê jî xweş e ya. Ebkî tebayê wan heye mesela lê xwetek mesela tu derê ji mişara wê. Tu lema wê tu jê dike ya mesela ew tamek tama axê wa tê de ye. Doğrî ew daha başqe dibe yanî teze dimîne tim tiştê doxal e. Hûn hormon mormon lê naxin ji xwe ne. Tişkî wer tune ya ê me çey gi doxal ê malê yî yanî. Merê zanik merê çi dixwe ne. Giş doxal doğrî em zanin yanî. Tabî ew gorayê yanî şehîr degişik e tama wî xweş e mesela fina wan nabî yanî pir xweş e. Ê malê. Ê malê doğrî. Mesela mirîşk jî hene em dibînin. Mirîşk mesela tu dixwe tu zanî tu kîjan mirîşk xwarî. Doğrî. Digere ew dibe hêka tu dixwe tu zanî kîja hêke mast e penêr e. Olay me giş ew yanî giş malê heywan e dewar em xwedî dikin a. Yanî bi rastî gund bi vî avî di nehmet e yanî. Ya em bi xwedê tişna dixwin em nizanin me çi xwarî. Doğrî nizanî wellay nê me jî pir gida heyî mesa êkî li vira em nikan üretmiş ke em tînin wellay em pirrî wî em tînin yanî saxliqlî nine pir em nizanin çî tu tînî da tanî yanî. Yanî gelek tişta jî em divînin tu zanî mesela ya mirîşk mesela difiroşin Nizanim wek dermanekî li wan dixin, avê li wan dixin ji bo giran bibin. Ji beş mesela boyaxê lê dixin ji bo gi bixwin. Ê dinê hormonê davêjin. Gi bê hîle xurde mesela ew jî giş saxlixê re zirarlî yanî pir milet nizanin. Îşte em ê me yî kötî em zanin yanî ji wî belayê jî em pirrê xwe em bi xwe üretmiş dikin. Ji vî hawî gund mesela bi rastî jî yanî dest me rê nake. Mesela tu radiv vê darê Darê mişmişa wê gujda wan heye ez bawer im ne wanî. Tu zanî tu çi dixwe ya. Ji beş tê sorî kurê, sorî kurê tu divê ya ma çi xwe tu dixwe tehm tune yî. Tehm tune yî xweş nayê xwarinê welên doxrî. Zanî min min pirsî ha min sewal kir. Min got çi ji cebeşorê êk difirotin demakê wan bi xwe jî got yanî Got bi Xwedê ji me ji Edenê wan tê, got ez rastiyê bivêjim, got bi derziyê şirinqe ew heye, got lê dixin û got boyax dikin, got rengê wê sor dikin, got lê tehm tune ye yanî. Tehm tune ye, do nayê xwarinê ew doxirî nika. Îja zarok hene keko ne were? He zarok welê min bi xwe yanî zarok tune ye za zarokê me yanî pîreka me em bîne em dimerî za bavê min e cem min. Ha îşte birê min in vira. Ema wir li vira çend mal in. Ê gundî jî em ca gi yanî xalê min in, gi pismamê min in, em gi meriyê hev in pirrê xwe. Ê koçerî heye? Koçerî heye, pirrê xwe derin milet zaten. A te? Ê bi xwe berê diçûm nika narim wele. Çima te dijî birda? Ya me heywan pez firot yanî pêz re jî merî lazim in, destirma lazim. Ê min bi xwe jî ez tenê bûm. Hewkî zehmetlî bû. Sê meha çar meha li zozana dimînin. Zozana diman a wele nika jî mileta me der pirrê xwe çûne zatan. Lê heywanê te malê heye ez bawer im dewar mewar. Dewar heye dewar heye ew jî em çend roja carê derin îşte li vira. Yanê yek sixintiya me vira hewkî aşirî germawî vê havînê haw sixintî ji me re. Ji xwe gi dibe havîn ev herema me Amed, Batman, Mêrdîn, Ruhayê ji xwe di sînorê Ruhayê û Amedê de yî vir ne were? Doxrî vir anî tam ortê de yî. Ji xwe em li kevrê wê jî dinerin kevrê wê jî reş wekî Qereçdaxê yî. Qereçdaxê doxrî kevrê. Wî sînorî de yî. Wî sînor e zaten îl siniriyê me vira nêzîk e yanî. Nêzîkî Ruhayê ne? Erê. Ê baş e keko gotinek tê dawî hebe em ê xatirê xwe. Xwedê ji we razî be sax û lazim ji hatine ser çavê me re sax be. Mala tava em dibêjin bi xatirê te xatirê te. Temaşevanê me hêja wek me got em li gundê Herbetalî ê girêdayî navçeya Amedê Çermûkê bûn. Em li gund geriyan, gund di sînorê Ruhayê û Amedê de ye. Ji xwe ji avayiyê wê û ji kevirê wê jî diyar e, kevirê reş e. Germ e, herema me vî wextî bi rastî jî dişewite. Ji ber vî awî min jî ev kumka xist serê xwe. Camêr ê ku hevalê me yê kamera dikişîne ew reş e ji xwe. Tişt bûyî nayê. Êm ez hebkî ber ku bozik im, çawa tav li min dixe, rol li min dixe ez dişewitim. Ji ber vî hawî îro min ev şifqe xist serê xwe. Ez navêjim xweziya min bi dilî wî. Yanî ji dêvla ez were reşik bim bera ez were bozik bim ê çêtir be. Belê temaşevanê me hêja mêna xatirê xwe ji we bixwazin. Em dibêjin heya bernamayek dê bimîne.